Gelî temaşevanê me hêja wim xêr û selamet hatin vê bernama me. Xweda hez bike em we îşev qasî 50 deqeyekî em ê bi hev re bimînin. Îşev ez û birakê Ebdletîf ninin dewsa wî da birakê Mihyedîn hatiye. Ew jî li Kurdistana Îraqê dimîne. Hinekî xizmetê xweşik li wê derê dike. Îşev mêvanê me ye. Xweda hez bike em û wî em ê bi hev re peyva sêyemîn ji peyva biçûk bixwînin û em ê mîqdarekî ji temaşevanê xwe hêja re îzah bikin. Ez dixwazim ewil vê peyvê bixwînim, dawiyê perçe perçe em îzah bikin. Bira ji bo xatirê temaşevanê me hêja vê mijarê xweşik fehm bikin, vê meselê xweşik fehm bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu ubidû. Eger dixwazî zanibî îbadet çiqas tîcaret û seadetek mezin e, fisq û sefahet çiqas xesaret û helaketek zêde ye, li vê hîkaya kirnika temsîlî nezerke guh bidê. Weqtekî du esker bi qesta bajarek dûr emir girtin bi hev re meşiyan. Piştê dem û demistanekî rê li wan bû du alî. Rêberekî li wê derê peyda bû. Ji wan re got, Ev rêya milê rastê, digel rêyek bêzirar e, ji deh rêwiyan nehî wî kar û rihetîkî mezin dibînin. Hema rêya milê çepê, digel rêkî bêfeyde ye, ji deh rêwiyan nehî wî zirar dibînin. Di nav her du rêyan de bi kin û hem dirêjî nikarî tu qet ferqekî li wê derê bibêjî. Lê sirf ferqek heye ku ew rêwiyê milê çepê bê întîzam û bê hîkmet û bê heqî be, bê sîleh e, bê tehqî be. Sivikîkî di ser re rihetîkî derewîn dibîne. Hema ew hema ew rêwiyê milê rastê ê berbendê întîzama eskeriyê hewce ye hebanekî ji xulasa team tije çar huqe giraniya wî bigre bavê milê xwe. Hem mecbûr e sîlehekî mîriyê kemilî serdestê hemû dijminî du huqe giraniya wî bigre têxe destê xwe. Ew her du nefer dema şîretê wî zatê rêşînas seh dikin. Ev merivê bextiyar rêya rastê teqîb dike dimeşe. Rîtilekî giranî davê nava milê xwe. Feqet qelb û ruhê wî ji çend hezar rîtil tirs û minetî xelas dibe. Hema ew neferê tale reşê din eskeriyê terk dike. Naxweze tabi'ê nîzaman bibe. Li milê çepê dimeşe. Cism û bedena wî eger çi ji rîtlekî giranî xelas dibe, lê qelbî wî di bin çend hezar rîtl minetî de, ruhî wî di bin tirs û xewf û zilletî de bê hed û bê hesab tê ecqandin. Hem dibe parsekê her kesî, hem ji her tiştî, ji her hadîseyî ditirse, bi vî şeklê dimeşe. Dere heta digihîje mehelê mexsûda xwe, cezayê îsyanî û qaçaxiya xwe dibîne. Ema ew neferê milê rastê, ew ê nîzama eskeriyê dihebîne û sîlih û çentê xwe digire bi xwe re dibe û tîne, ji tu kesek minet nakşîne, ji tu kesek natirse, bi qelb û wijdanek rehet sefera xwe dewam dike. Heta digihîje mehelê metlûba xwe, li wê derê xelatekî minasibê eskerek bi namûs, wezîfeperwer qezenc dike. Nexwe ey nefsa min a serkeş! Ew her du rêwî yek jê însanê pêgirtiyê qanûnê Xweda ye. Yek jê însanê asiyê tabi'ê nefs û hewa ye. Ew rê jî rêya heyatê ye ku ji alema ruha tê di gorê re derbas dibe dere axretê. Ew sîlih û çente jî îbadet û teqwa ye. Îbadet eger çi giranîkî wî yê zahirî heye lê belê di mana wî de wisan rehetîkî sivikîkî heye ku nayê salixdan. Lewra abid di nimêja xwe de dibê, Eşhedû en la îlahe îllallah. Yanî Xaliq û Rezzaq her ew e, zirar û menfîet di destê wî de ye, ew hem hekîm e, tiştê ebes û beredayî nake, hem rehîm e, îhsan û rehmeta wî zêde ye. Wiha dibê ji ber bawer dike di her tiştî de derê xezîna rehmetê dibîne bi dua û lavakarî lê dixîne. Hem her tiştî ji emrê Rebbê xwe re musexer û bindest dibîne. Xwe davê dergahê wî, bi tewekulê xwe dispêrê li bergîdana her misîbetî kozikekî dibîne, xwe tê de vedişêre. Bi dilek xweş mehfûz dimîne. Belê îman û îbadet çawa kaniya xêr û bêran e, wisa kaniya cesaret û mêrxasiyê ne. Belê abidekî qelbî wî tam minewer be. Dema kura erdê bibe bimba biteqe, îhtîmal heye wî netirsîne. Belkî dibe qudreta xarîqa semedanî bi lezet û bi heyret seyr û temaşe bike. Hema feylesofek fasiqê xwediyê qelbê tarî, eger çi minewerul-eql be li nik xelq û ehalî, dema li esmanan stêrkekî bi dûvik bibîne ê li erdê biricife û bitirse. Û ê bibêje ecêba vê stêrka serserî qey nabe li erda me keve û ê têkeve ewhaman ji xelqê bipirse. Zemanekî Emrîqa Ji stêrkekî wiha her kes ji wan tirsiyan. Wextê şevê xelqê wan ji navciya reviyan. Belê însan digel hewcê gelek tiştên bêdawî ne, sermiyanî wî di hukmê edemê de ye. Hem digel mehkûmê misîbetê bêpaşî ne, îqtîdara wî di hukmê tunebûnê de ye. Weka ku daîra sermiyan û îqtîdara wî destê wî bigihîje kê derê, li wê derê ye. Lê belê daîra meqsûd û miradên wî û daîra derd û kulê wî, çav û xiyala wî here heta kê derê, heta wê derê ye. Beşerek ruhê wî eqas aciz û zeîf be, eqas muhtac û feqîr be, tewekul û tewhîd û teslîm jê re çiqas karek mezin û bi rûmet e û çiqas seadet û nîmetek bi qîmet e, merivek tev û hevkor nebûbe dibîne, fêm dike. Melûm e rêya bêzirar li rêya bizirar welew ji deh îhtîmalan yek be jî tê tercîhkirin. Halbikî rêya me, rêya îbadet digel rêkî bêzirar e, ji deh îhtîmalan nehî wî xezîna seadeta ebedî ye. Rêya fisq û sefahetê heta bi îtîrafa fasiqan digel rêkî bêfeyde ye, Ji deh îhtîmala nehî wî felaket û şeqaweta ebedî ye. Evê da û doza me bi dîtina temamê ehlê îxtîsas û muşahedê bi dereca îcma û tewaturê sabit e û bi îxbara ehlê keşf û zewqê qet'î ye. Hasilê kelam weka seadeta axretê, seadeta darê dinê jî bi îbadet û ebdîtiya Xwedê ye. Nexwe lazim û hewce ye Em jî em ê şukir bikin li ser ev îslam û ev terîq û em ê daîma bibêjin Elhemdulîllahî elettaetî wettewfîq. Gelî temaşevanê me yê hêja, Xweda hez bike piştê vê xwendina vê rîsala biçûk, Xweda hez bike dîsa em ê serî de perçe perçe bixwînin ji temaşevanê xwe yê hêja re bi zimanê xwe hinkî hê xweştir em ê mana wî Bixwazin îfade bikin. Ez ê ana biftilim ser birakê Mihyedîn jê bipirsim gelo ka win di vir de dibêjin çê? Me viya xwend. Xweda hez bike em ê parçe parçe bixwînin û em ê mana wî jî îzah bikin. Selav û selamê Rebbê Alemê li ser Pêxemberê Xweda be, ser bitûmê al û eshabê wî be, ser cemaeta hazir û temaşanê me be înşallah. Lê îro em mêvanê Seydayê Şirîn û Delal wek şekirê Şamê ne. Te dî Qur'ana pîroz dibêje ya eyyuhen-nas ubudû dibê ey gelî mirovan ji Rebbê xwe re îbadet bikine. Em ê îbadet çi ye gelo? Lê Ustad peyva nehemîn de li didê ser ziman. Belê. Dibêje mena îbadetê ew e ku ebd li dergahê Xweda de qusûra xwe, îzz û feqiriya xwe bibînê. Li pêşiya kemala rubûbiyetê û qudreta semedanî bi heyret û muhabetê herê secdê. Dêmekî mena îbadetê mû çi ye? Mû ecziyeta xwe, feqiriyeta xwe bibîne. Peki aciziyet çi ye, feqiriyet çi ye? Aciz yanî mîkrobek yanî çawa mû nezle dibê wek tirkî dibêjin, kurdî dibêjin mirikî. Mirikî dibê ew mîkrob. Çev re nayê xuyandin. Belkî 10,000 qet ji me mezin ji me kişik tê bêjî em ji wê mestî ew mîkrob dikeve vücudê me de me nexweş dike û me tavê erdê. Xuda Teala bi lîsanê wê mîkrobê de dibêjê heddê xwe bizane û mexrûr nebe Xuda Teala xweyê hemî tiştî ye. Tu aciz î, bak tu welê aciz î ez 10,000 qet ji te kiçiktir im ez te têxim erdê tu nikayî min. Û wê mîkrobê gelî însanan kuştiye jî we kansêr jî wê wê ye. Feqîrî çi ez benî? Feqîrî jî ew e tişta divê nikayê bêne peyda bikê ye. Ez nikame vî çakêtî ji xwe re çêkim. Ez nikam ji xwe re sêvkî çêkim. Îhtîyaciya min sêvê heye. Îhtîyaciya min tavê heye. Quweta quwet û qudreta min tunî ez tesxîrê tavê bikime. Ez hem feqîr im hem aciz im. Demekî Me'na îbadetê çi ye? Ecz û feqîriyeta xwe bibînî li bi hemberê kî? Bi hemberê Rebbê Alemê. Belê ez benî. Xwedê ji te razî be. Te xweş gelekî xweş got, îzah kir. Ez jî xeberdana te dixwazî bibim alîkar hinkî ez jî bibêjim. Xeberdana te xulasa wî însan gelo ji bo çi îbadet dike? Îbadet çi ye? Îbadet ev e ku însan aciziya xwe, feqîriya xwe fehm bike, xwe bavê dergahê Xweda. Me'lûm e, Xweda muhtacê îbadetê însan nine. Xweda zengîn e, xenî elel îtlaq e. Bi çi şekl û şemalekî muhtacê îbadetê însan nine. Lê însan aciz e, feqîr e, tim û daîm, mutemadiyen muhtacê dergahê Xweda ye. Aciziya xwe, feqîriya xwe li dergahê Xwedayê xwe erz bike ji bo xatirê ku Xweda jî lê bê rehmê. Çawa zarokekî biçûçik Zeîfiya xwe, aciziya xwe ji dayika xwe re nîşan dide, digirî. Gava ku digirî, diya wî her tiştê xwe dev jê berdide, destê wî li hevîr de be jî dev jê berdide, baz dide zarokê xwe û naxwaze wê girîna wî seh bike. Ew aciziya ku di destê însan de ye, ew feqîriya ku bi însan re ye, ew ya jî Însan dixe dexlê, dixe şiklê zarokekî biçûçik. Gava însan wê aciziya xwe, feqîriya xwe bişîne dergahê Xweda, ji Xwedayê xwe re îbadet bike, serê xwe deyne ser secdê, feqîriya xwe ji Xwedayê xwe re erz bike, Xwedayê Xwedayê alemê jî derê îbadet lê vedike. Loma Xwedayê dibê ya eyyuhen nasu'bidû rebbekum. Ey gel û însana îbadet bikin ji Rebbê xwe re. Reb mana terbiyekirox e, ê ku we terbiye dike. We haniye wicûdê, çav daye we, go daye we, nik daye we, dest daye we, eqil daye we, vê wicûda xweşik daye we û vê dinyayê ji we re musexer kiriye, asîman ji we re kiriye ban, erdê ji we re kiriye doşek û erdê ji we re kiriye sifra nîmet, hemû nîmetê xwe tê de raxistiye. We weka weka sebîkî nazikê nazenîn we xwedî dike di nava vî bexşê xweş û şêrîn de helbet ey însan gere tu jî bi aciziya xwe bi feqîriya xwe xwe bavê dergahê vî xwedayê xwe hem jê re şukir bikî hem jê re acizî û feqîriya xwe erz bikî xweda ji bo xatirê ku li te were rehmê. Demekî Seyda Xweda Teala dibêjî ya eyyuhennas ubudû ellezî xeleqekum dibêjî hûnê çi re îbadet bikin jî îbadet bikin Pêşo jî li persîva wê dibêje. Dibêje hûn ê îbadetê ji wî re bikin ew kesê ku hewe û yê pêşî hewe xuliqandî. Li ji hewe re erd kirî sifra nîmet nîmetê cenetê. Li îhtîyaciya hewe tedarîk dê kirin. Hûn ê ji wî re îbadetê bikin. Demekî ew ew kesê ku va nîmete nedê me, va tiştin îhtîyaciya me, feqîrî û zeîfiya me nebûrênê em nikayî ji wî re bibî mebûd. Ew ji me re nabe mebûd, em ji re îbadet nakin. Ew ê kî em ji kî re bikî, te wî Xweda Teala dibêjî û te yanî ser ziman, yê em ji wî re bikî, yê asîman ji me re kirî ban, yê erd ji me re kirî sifre, em ji wî re îbadet bikî. Belê. Ê de kerem kin îja em hinkî bixwînin ka gelo di heqê îbadet de Hezretî Ustad di heqê ya eyyuhen nasu ubidû rabbekum di heqê tefsîra vê ayetê de Ka ustaz gelo çi dibêje, ê çi ji me re îzah bike? Xwedê jê razî be, tim û daîm bi mîsalê eqlî, hinkî mîsala, hinkî hîkaya ji me re dibêje, bi xêra wan hîkaya, bi xêra wan mîsala wê heqîqetê ji me ve xuya dikin. Em hinkî bixwînin. Min dê wê ji te bipirsim Seyda, çira ustad pêşiya heqîqetê çêroka dibêje? Ev me'na va çêroka çi ye? Çira li gelê alema îslamê de alimin mezin li va çêroka naynin ser ziman? Ferqa va çêrok û va heqîqeta çi ye tu xêra xwe pişkokî tu ji me re bênî ser Van hîkaye û çîrokê ku Hezretî Ustad dibêjin ji ayeta Quranê îhlam girtiye. Welîllahîl meselul e'la. Vana mîsal in. Di Quranê de jî mîsalê ewa hene. Hezretî Ustad jî Xwedê jê razî be ji Quranê îlham girtiye û wan hîkaya dibêje. Gava ku meriv wan hîkaya dibîze heqîqeta meselê ji me re înkîşaf dike. Bi xêra wê heqîqetê meriv bi xêra wê hîkayê meriv wê heqîqetê fehm dike. Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nasu ubidû. Eger dixwazî zanibî îbadet çiqas tîcaret û seadetek mezin e. Fisq û sefahet çiqas xesaret û helaketek zêde ye, li vê hîkaya kinika temsîlî nezer ke guh bidê. Wextekî du esker bi qesta bajarek dûr emir girtin bi hev re meşiyan. Piştê dem û demistanekî rê li wan bû du alî. Rêberekî li wê derê peyda bû. Ji wan re got, Ev rêya milê rastê digel rêkî bêzirar e, ji deh rêwiyan nehî wî kar û rihetîkî mezin dibînin. Hema rêya milê çepê digel rêkî bêfeyde ye, ji deh ji deh rêwiyan nehî wî zirar dibînin. Di nav herdu rêyan de bi kin û hemdirêjî nikarî tu qet ferqekî li wê derê bibêjî. Belê. Belê. Ez bentî çolê vê îzah bikiye ji bo wî bênî ser ziman. Yanî mesela rêya îbadet û ya fisqê jî her du jî êk e. Em ê çolê vê ji xwe re bêkî ticaretî mezin. Te dî ustad dibêjê îbadet jî ticaretîk mezin e. Xwedê Teala muqabilê vê ticaretê çi dide me? Cinnetê dide me. Belê. Însan dikare bêjê gelo heqê vê îbadeta me, heqê vê ticaretê hindik e. Belê. Belê ez benî. Fisq û sefahat çiqa hesaretekî, helaketek zêde ye. Li însanê dikeve fisq û sefahatê de bila çiqa dewlemend be, bila dewlemend be lê li dirênê gelo tu di deştê me de nînê ye. Çunkî Axîretê de yanî Daral Baqî de tu destî wî de nînî. Fisq û sefahet wî dike ebzê adî. Belê ez benî. Belê. Hezretî Ustad mîsalekî gelek xweş tîne. Mesela du heb meriv tênê vê dinyayê. Ev ya mîsala dinyayê ye. Du heb tênê dinyayê mêze dikin ku subhanallah du heb rê li pêşiya wan e. Yek bi milê rastê re dere, Yek bi milê çepê de dere. Belê. Însanê ku tê heyrî dimîne, dibê gelo ez bidim ser milê rastê, rêya rastê de herim ya bidim ser milê çepê, di milê çepê re herim. Li wê derê dimîne, miheyyer dimîne. Nişkav da mêze dike, zatekî nûranî, mubarek, wek Hezretî Xidir eleyhîsselam nişkav da derdikeve. Ew ya jî pêxember in, yan jî ewliyayê Xweda ne, ya jî el ulema'u weresetul enbiyai, ulema warisê enbiyaya ne, yek ji wan e. Tim û daîm vana rehber û murşidê însana ne, rê bi rayê însan didin. Van însana miheyer mane gelo li vir herin, gelo di vir re herin, ew murşidê kamil, ew rêber li wê derê peyda dibe tê hinda wan. Dibê mêze ez ê tişkî ji we re bêjim. Evê milê milê rêya milê rastê ye. Evê mila rastê qethiyen zirara wî tê zirar tê nîne. Hema kara wî ji daha nehî wî kar e. Yanî ji daha nehî wî kar e. Meriv di vê de rê rê de here, meriv miwefeq dibe, meriv serfîraz dibe, meriv digihîje meqsûda xwe. Lê vê rêya milê çepê qethiyen fayda wî ji xwe nîne, lê zerara wî jî ji daha nehî wî zerar e. Ê ku di vê rê de derin îflih nabin, nagihîjin meqsûd û miradê xwe. Jê re dibêjin û wiha jê re îzah dikin. Ew her du meriv li wî zatê godarî dikin. Însanê qenc, însanê baş dide ser milê rastê, însanê xirab Lê godarî nake, dide ser milê çepê. Em ê ana van her du meriva, em ê di vê hîkaya xwe de teqîb bikin, em ê heta paşî li pey wan herin ke gelo vana kî ne, ku da derin, ka çawa dibin. Ez benî te dî ustad dibêjê li navbenga ve her du rêya de ferq ev e. Rêyek întizam û nîzam heye, qanûn heye, qanûn heye. Ya dî de pêqanûn e û pênîzam û pêîntizam û serbestî heye. Lê demekî ferqa we de ev e. Yê ustad yê piştî vê çîroka henî yê heqîqetê de ji xwe yê bêje ye. Demekî yanî ferqa vê rêyê yanî pirtbîn û dêrjbîna we yêk e. Ferqa va herka êk nîzam û întizam heye, êk pê nîzam û pê întizam e. Ferq ev e. Ferqa we nînê ye. Belê. Em em teqîb bikin gelo ew rêkî jê ka evê çawa ye yek jê. Belê. Di nava wan de me got Di nav her du rêyan de bi kil û hem dirêjî nikarî tu qet ferqekî li wê derê bibêjî. Ferqekî di nava wan de tune. Kin û dirêjiya wan mîna hev e. Lakîn yek bi fayde ye, yek bê fayde ye, bi zirar e. Lê sirf ferqek heye ku, me got belkî qet ferq tune be, lê ferqekî tê de heye ku ew rêwiyê milê çepê bê întîzam û bê hîkmet û bê heqî be. Bê întîzam û bê hîkmet û bê heqî be. Bê sîlih e, bê teqîb e. Sivikîkî di ser ra, rehetîkî derevîn dibîne. Ev ya rêya kafira ye, rêya fasiqa ye, rêya ehlê kufr û delaletê ye. Ew nakevin binê teklîfa şerîetê. Ew emrê Xweda naxwazin godarî kin. Ew xwe nakin memûrê Xweda. Weka ku eskerekî li eskeriyê dev ji cilê eskeriyê berde û firar bike, çawa em bibêjin qaçax hîsab dibe, dibe mehkûm, ev meriv jî li gora emr û fermanê Xweda hereket nake û ji bin emrê Xweda dixwaze derkeve, nîzam û întîzam û memûriyeta îlahî ji xwe re qebûl nake. Ez benî ew tiştin Ne rêya heqiyê naxwazine. Te te got ev rêya henî ya kafir û minafiqa ye. Belê. Yanî ya rêya neheqiyê. Ew jî naxwazine. Tu nefîs ne aşiqê Xweda ye, aşiqê hewayê ye. Yanî gora pê hewa xwe diçe ne tabi'ê Xweda ye, tabi'ê hewayê ye. Ew tabi'ê nefs û hewayê dibe. Belê ez benî. Kerem ke. Hema ew rêwiyê milê rastê ê berbendê întîzama eskeriyê. Belê. Ê milê rastê ê berbenda întîzama eskeriyê hewce ye hebanekî ji xulasa team tije çar huqe giraniya wî bigre bavê milê xwe. Heban weka tûrikekî ye, meriv digre davê milê xwe. Di zimanê me de wextekî şivana hebanê wan hebûn, diçûn me ji wan re digot heban. Belê. Hewce ye hebanekî ji xulasa team tije çar huqe giraniya wî bigre bavê milê xwe. Hem mecbûr e sîlehekî mîriyê kemilî ser destê hemû dijminî du huqe giraniya wî bigre têxe destê xwe. Ew her du nefer dema şîretê wî zatê rêsîna seh dikin, ev merivê bextiyar rêya rastê teqîb dike dimeşe. Rîtilekî giranî davê nava milê xwe, Feqet qelb û ruhê wî ji çend hezar rîtl tirs û minetî xelas dibe. Hate fehmkirinê ku ev rêwiyê milê rastê rêya ku tê re dere weka rêya ku nîzam û întîzama wî heye, rêkî bi pergel e, qumandanê wî heye li wê, em dibêjin fermandarê wî heye û li wê derê hinkî bernameyê wê rê hene, ew zat gere tabi'ê wan bernama bibe. Mesela gere hebanekî wî hebe, nanî wî pê re be, gere tivingekî mîriyê kemilî sîlehekî. Nexê ji xwe ji zimanê dijminê xwe biparêze. Gere ji bo xatirê ku bi zimanê xwe re dikaribe bi dijminê xwe re herbê bike, dikaribe xwe li hemberê wan muhafeze bike. Gere mutleqa hem wî xwarinê pê re hebe, hem wî sîlehê pê re hebe. Hem jî av pê re hebe. Yanî gerçi rîtlekî du rîtl, sê çar rîtl giraniya wê xwarinê wî sîlehê heye, lê belê qelbî wî ji binê minetê, ji tirsê, ji zilletê xilas dibe. Gava dikeve wê rê, qelb û dilî wî rehet e. Piştî bedena wî yanî çend rîtl giranî tê ser bedena wî, lê qelbî wî, eqlî wî, ruhî wî sivik dibe û serfîraz dibe û di rê de xweşik dikare bimeşe. Hema ew ê dinê, ew rêwiyê milê çepê, erê sê çar rîtl ji wê giraniyê zahîren xilas dibe, ne xwarin pê re ye û ne sîlihê wî sîlihê mîriyê kemilî pê re ye. Xiştînîkî ji cîkî tê nava wî diqete. Nuqtekî wî îstînadê tune, tişkî ku pişta xwe bidê kê pişteka wî tune, çimkî baweriya wî bi xaliqê kaînatê, ew Rebê ku vê kaînatê sewq û îdare dike tune, hewe bi quweta xwe dimîne, bi cuz û îxtiyariya xwe dimîne, wê cuz û îxtiyariyê jî fewqelade zeîf e, Ew însan bêçare, welhasil hem li vê dinyayê hem li wê dinyayê rezîl û riswa dibe. Ez benî te dî ji xwe nehewciye ser xeberdana têdî em xeberdana bêjî ye. Te dî ustad vê temsîlata henê de dibêjî ku ew rêvanê te dî wek şivan e te got şivan te çi şivanetiyê hewanê xwe de nanê xwe ava xwe dibê ser pişta xwe deqene hewcedarî tu kesî nebê ye. Belê. Çaşê bêminet êk jê re lazim bê, tiştî jê re lazim bê, havalî ku bê ye didê, nabe parsekê nake ye. Tiştî bê pêşiya wî, mark bê ye, her çîk bê ye tiştî jê re sîleha wî, çeka wî li pişta wî ye. Cih de yê wî bikuje ye. Ema yê dî ji wê te gotiye ez benî zahîren pê sîleh e, pê bar e û bi rehetî diçê. Ema mark bê pêşiyê weya her çî bê pêşiyê yê zeravê wî diqetihê we dibe wî parseka heta camekî xêra xwe qetî nan bitê. Vîya ev zahîriyetî henî divê bila mû nexapênê. Xwedê Teala me çi xapandinê nenivîsî înşallah. Belê. Me me behsa ev merivê ku ketiye milê rastê, ê ketiye berbendê nîzama eskeriyê, me got hebanekî li milê wî ye. Çend rîtil giraniya sîleh û xwarin pê re heye, lê belê serfîraz dere. Hela ka em mizekin ev neferê dinê gelo kuda dere, evê tali'reş, evê bêbext, evê bêsiûd, ka gelo ev ya eskeriyê terk dike halê wî çawa ye, em hinkî behsa wî bikin. Hema ew neferê tali'reşê din eskeriyê terk dike, naxwaze tabi'ê nîzaman bibe, li milê çepê dimeşe. Cism û bedena wî egerçi ji rîtlekî giranî xelas dibe, Lê qelbî wî di bin çend hezar ritil minetî de, ruhê wî di bin tirs û xewf û ziletî de bê hed û bê hesab tê eçqandin. Hem dibe parsekê her kesî, dibe parsekê her kesî. Çimkî xwarina wî tune, dibe parsekê her kesî, hem ji her tiştî, ji her hadîseyî ditirse, bi vî şiklê dimeşe. Heta dere digihîje mehelê meqsûda xwe, digihîje mehelê meqsûda xwe diçe cem padîşa, Cezayê îsyanî û qaçaxiya xwe dibîne. Ev meriv tê fehmkirinê ew ê ewil serfîraz di rêya xwe de dere, ev ê din di rêya xwe de rezîl û riswa dibe, gelek derd û bela û meşîqet dibîne, dibe parsek û xiştînîkî ji cîkî tê ditirse, çimkî pişteka wî tune, quwet û hunerkî pê re tune û bi eşîkî va natiye girêdanê, bi serê xwe ye, ti hunerekî li wê derê nikare bike. Ez bênîm bi weke ew tişta me ve çêroka me li vê dê xilas bî, yê vêca ustad yê vê çêroka henê de li ev rêvanê henê çi ne, ev rê çi ye, li ev çante çi ye, ev çek çi ye, li ev ev hemî yê vêca ustad vêca li heqîqatê ji me re lê bêne ser ziman. Ez benî tu dixwazî Kerem ke em bila vêca ustad gelî nehêlî hêviya xwe bila em deng bidî ustad bila ustad biştexilî kerem ke û heqîqetê bixwînin. Em vî sê rêzê jî dixwazî bixwînin û em îla lê godarî kin ka gelo ev vana kî ne em wan nas bikin vana çi meriv in ketine vê rê û dewam dikin. Ema ew nevirê ew neferê milê rastê ew ê nîzama eskeriyê dihebîne û sîlih û çentê xwe digre bi xwe re dibe û tîne. Ji tu kesek minet nakşîne, ji tu kesek natirse. Bi qelb û wijdanek rehet sefera xwe dewam dike heta digihîje mihelê metlûba xwe. Li wê derê xelatek minasibê eskerek bi namûs we wezîfeperwer qezenc dike. Ji vê hîkayê hate fehmkirinê ku ew merivê ku di milê rastê re dere, Ew ê ku nan û hebana wî heye û sîlehê wî û tifinga wî pê re ye, ew meriv hem di rêya xwe de jî huzûrekî xwe yê qelb dibîne û hem de ciyê ku dere digihîje ciyê ku diçe meqsûda xwe, diçe digihîje ciyê bajarê xwe, li wê derê jî padîşa wî tebrîk dike. Dibê helal beşdara Tu merivekî, tu eskerekî bi namûs bûyî, heqê te xelatekî ye, mukafatekî ye. Em mukafatekî mezin bidin te. Padîşahê wî gava digihîje ciyê xwe, xelatekî mezin dide wî eskerê bi namûs. Lê ew ê ku li milê çepê dere, ew ê tembel, ew ê ku dev ji nîzama eskeriyê berdide, ew ê ku dev ji xwarinê berdide, dev ji sîleh berdide û digire bi qaf bi serê xwe û li gora eqlê xwe hereket dike, li gora nefs û şehweta xwe hereket dike dide milê çepê. Hem di rêya xwe de rezîl û riswa dibe, hem gava diçe digihîje ciyê xwe, li wê derê jî padîşahê wî ceza didê, wî tewqîf dike, davê hepisxanê. Li wê derê dimîne. Îja qewlî birakê Mihyedîn va, Ka em gelo mêzek in, a van her du eskera. Kî ne? Kî ne? A van her du nefera kî ne? Ew her du rê çi rê ne? Belê. Em vana nas bikin gelo. Ew serfermendar kî ye? Ew sefer a sefera çi ye? Belê. Meriv dere kê derê? Belê. Ew padîşa kî ye? Belê. Gelo xelat û melat û celat me behs kir. Belê. Ew xelat û celat çi ne? Em ê hemû vana Xweda hez bike, em ê vana ji devê Hezretî Ustad seh bikin. Gelo vê mîsalê çawa ye? Seyda te gelê basî tiştê ecayîb kê xalat û celat mû hem keyfa mû keyfxweş dibe hem jî mû ditirse ecaba kev çi tişt e. Belê. Kerem ke zenî. Nexwe ey nefsa min a serkeş. Belê. Ew her du rêwî yek jê însanê pêgirtiyê qanûnê Xweda ye. Demek ev her du însan kî ne? Ê pêgirtiyê qanûnê Xweda ye. Belê. Ew ê ku di milê rastê re dere, Belê. tabi'ê nîzam û întîzamê dibe, Belê. ew însan pêgirtiyê qanûnê Xweda ye. Evet. Yek jê Belê. însanê asiyê tabi'ê nefs û hewa ye. Belê. Ê ku dide milê çepê, Belê. însanê asî, Belê. tabi'ê nefs û hewayê ye. Yanî muxalîfê qanûnê Xweda Teala dike ye. Ne wê ez benî. Xwe muxalifê qanûnê Xweda dike. Belê. Belê. Ew rê jî rêya heyatê ye ku ji alema ruha tê di gorê re derbas dibe. Yanî roja Xweda Teala em xwe liqandî, ruhê me xwe liqandî, ew rêveniya me dest pê kir. Em ketî rehîma diya xwe de. Piştî em hatî ser dinê, piştî em hatî ser dinê em ê em ê em ê emrê Xwedê bike, em ê bimriye, biçî gorê de yanî qebrê de, piştî qebrê de em ê biçî mehşerê, piştî mehşerê em ê biçî memlekete abad û abad. Belê. Avê ku birakê Mehdîn got, rêkî kûr û dûr li pêşiya me ye. Ji zikê diya xwe derdikevin dibin zarûk, ji zarûkê derdikevin dibin xort. Xort û ciwan ji xort û ciwaniyê derbasî extiyariyê dibin, ji extiyariyê derbasî qebrê dibin, ji qebrê derbasî alema berzexê dibin, ji alema berzexê derin pira sîratê, rêkî kûr û dûr li pêşiya me ye. Nexwe ew rê jî rêya heyatê ye ku ji alema ruha tê di gorê re derbas dibe. Dere axretê. Ew sîlih û çente jî îbadet û teqwa ye. Belê ez benî ça însan mesela mîsal mesela eskeriyê de belê ça esker diçêye li talîm û talîmatê li çanterî wî heye û sîlehê wî heye ew sîleh pişkî giranî didê laşê wî wî aciz dike demekî ev sîleh û ev çante çi ye êk jî teqwayê me ye Li miqabilê ku niha em ê wî re herbê bikî, yê dî jî çantê me jî îbadetê me ye. Em dirabî mêj dikiye, em rojî dikiye. Bi rastî piştî wê giraniya tê me ema li netîca wê de, bi paşiya wê de tiştî ku welê xweş e nayê tarîf kî. Wey hingivî ye. Çawa ev berdeqa henê hingivî tê de ye, ez destê xwe Bavê min kenarê wê tama wê nayê ji min re. Heta ez divê destê xwe bêxim tê de. Îbadet jî welê ye. Însanî hetî heşa îbadet neke nizanê ka tama îbadet çi ye. Li rastî bi dîtiniya wê de ew giraniya wê heye ema giraniya îbadet nîne ez benî. Ez vê giraniya îbadet ku heye ez jî bi zimanê xwe tişkî bibêjim. Kerem ke ez benî. Gava meriv no Hêna dest bi limêjê dike, meriv kelîma şehadetê tîne û meriv no dikeve rê. Ji Xwedê re îbadet dike, wê çaxê nefsa meriv ji ber xatirê ku netîca wî îbadetê, fîkiya wî, meywa wê îbadetê ji ber ku fehm nekiriye, ji tirsa agir mecbûr dimîne îbadet dike, wê çaxê pê giranî tê. Lê belê midekî şûnda gava xebatê dike, îmanê bi Xweda xweş tîne, Xweda nas dike. Muhabbeta Xweda dikeve qelbî wî. Mêze dike ku Xwedakî Rehîmê Kerîm nîmetekî mezin li wî kiriye, li malbeta wî kiriye, li kulfet û eyalê wî kiriye û li bajarê wî kiriye, li memleketê wî kiriye, li dunya wî kiriye û li temamê Benî Adema kiriye. Fewqel ade xwe ji Xwedê re minetar dibîne. Wê çaxê bi eşq û şewq û bi lezet, bi kêf û şahî xwe davê dergahê Xweda, serê xwe datîne secdê, jê re îbadet dike. Ew meriv ê ku digihîje vî meqamê, wê çaxê îbadet lê giran nayê. Ji îbadet lezet digire. Ji îbadet lezet digire. Însanî ew tiştê hey ew lezet nedîta, Zeynel Abidîn 40 sala Mêja pê destmêja mêja eşarê heta mêja siperî û îbadet nakire. Belê. Demekî lezetî ku welê tê de heye nayê tarîf kirin. Rast e. Te dî ustad li derê dî eserê xwe de dêk dî dibêje dijî mesele halê ye wey di zarok heye. Çawa li zikê dîra xwe de bin te dî her du cêwik bin êk bê dinyayê bêjê Hinde ev dinyayek xweş e, bax û bîstan tê de hene, gul û gulçîçek hene, nêrgiz û sosin û beybîn tê de hene. Were birayê min, were tu jî vê dinya hene xweş e, birayê dî nedîtiye. Dibêje ne ne, cihê min xweş e. û ez newêrim bêm û gorek mezin pêşiya min e ez ditirsihim. Çunkî nedîtiye. Însan ça tişte nebînê dijminê nedîtiya xwe ye. Însan hê bizanî ku çiqa cennet xweş e, çiqa axiret xweş e, çiqa dîtina Rabbê alemê xweş e, gelo qey mû bawer dikî ku ew însan xweş îbadet dûr bêxê, lezzeta îbadet ji xwe mehrûm bike ez belê. Dibên di nava sehabiyê kîram de yek hebûye navê wî Suheyb e. Belê. Suheyb dibên Romî. Suheybê Romî. Di nava sehabiya de meşhûr e. Suheybê Romî dibêjin. Pêxember aleyhîsselatu weselam di heqê wî de gotiye, Nî'mel ebdu Suheybo, lew lem yexîfîllahe lema yasîhî. Dibê Suheyb qencê ebdê min e. Qencê ebdê min e. Ji Xwedê dibê qencê ummeta min e. Suheyb qencê ummeta min e. Lew lem yexîfîllahe lema yasîhî. Eger ji Xwedê netirsiya jî dîsa îbadetê Xwedê bikira. Subhanallah. Yanî Suheyb Lezetekî fewqelade ji îbadetê xwe girtiye. Yanî îbadet bi niyeta şukrê nîmetê Xweda eda dike. Xweda jê re bibêje ez ê te bavêm cehenemê dîsa dev ji îbadet bernade. Teyî ez benî Yunus Emre dibêjî dibêjin cennet cennet çi ye gelo? Dibêjî qey ça koşk in yanî qesr in. Qey ça qesr û hûrî ne. Min cennet navê ez benî. Min ew dibê, min zatê Zulcelal dibê. Bila cennet ji we re bê, bila dîtina Sultanê kaînatê ji min re bê. Belê. Kerem ke ez benî. Belê. Eyn îja em ser vî îbadetê. Îbadet eger çi giranîkî wî yê zahirî heye, hawê ku we got, lê belê di mana wî de wisan rehetîkî sivikîkî heye ku nayê salixdan. Lewra abid di nimêja xwe de dibê, Eşhedû en la îlahe îllallah. Yanî Xaliq û Rezzaq her ew e. Zirar û menfîet di destî wî de ye. Ew hem hekîm e, tiştê ebes û beredayî nake, hem rehîm e. Îhsan û rehmeta wî zêde ye. Wiha dibê ji ber bawer dike, di her tiştî de derê xezîneta xezîna rehmetê dibîne. Bi dua û lavakarî lê dixîne. Yanî ew ebd Gava dibê eşhedû en la îlahe îllallah fehm dike Rebbekî Rezzaqê Kerîmê Muhsin ku dinya û axiret tev di destî wî de ye û rehma wî bê hed û bê hîsab e û tim û daîm derê rehm û kerema wî vekiriye. Ew ebd bi acizî û feqîriya xwe xwe cilê îbadet li xwe dike Xwe davê dergahê wî Rebbê Rehîm. Wê çaxê ew ebid gava xwe davê dergahê Rebbê xwe jê quwetekî pir mezin digire, lezetekî pir mezin digire. Her tişt ji emrê Rebbê xwe re misexer û bindest dibîne, xwe davê dergahê wî bi tewekkulê xwe dispêrê. Li bergîdana her misîbetî kozikekî dibîne, xwe tê de vedişêre. Bi dilek xweş mehfûz dimîne. Belê belê. Dikeve kozikekî. Belê. Em vê kozikê xwe dike hundirê mewzî. Dikeve hundirê kozikê hundirê mewzîkî xwe tê de vedişêre. Belê. Tê fehmkirinê ku îbadetê Xweda ji tezgaha Quranê weka gemîkî weka şîmendîferekî îlahî ye. Belê. Meriv dikeve hundirê wî. Belê. Tê de mehfûz dimîne. Yanî wê çaxê me loma Hezretî Ustad dibê bi zimanê tirkî dibê heqîqî îmanî elde eden adam kaînata meydan oqiya bîlir. Ew merivê îmana heqîqî bi destê xwe xîne dikare ji cîhanê re meydan bixwîne. Dikare ji cîhanê re meydan bixwîne. Bi ra jî tê fehmkirinê di cîkî de xwe vedişêre xwe dispêre quwet û qudreta Xweda. Ez benî te dî we got însanê dî ustad peyvana 23yemî de dibêje li hecî îmana tehqîqî destê xwe bistênê li kaînatê re dike meydan bixwînê. Li mîsalê wî em dikayî bêjiye mîsalê Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam. Aleyhî selatû weselam bî bi çûbê kaînatê, kaînat hemû, hemî neyarê wî bî, mamê wî neyarê wî bî, dostê wî tune bî zahîr de. Xweda dostê wî bî, Xweda yarê wî bî, dinya neyarê wî bî. Wî çi got? Got ji de'wa xwe were xwe. Got wellahî mamo Tavê rojê bêxim vî destî de, heyvê bêxim vî destî de, wellahî ez ji de'wa xwe ez derbas nabim, ez naborim. Ez benî. Vêga te dî benî dibî çawa. Abîd nimêja xwe de bêbê Eşhedû en la îlahe îllallah yanî ez şehade didim ji wî pêştî îlah nînê. Ji wî pêştî Xweda nînê. Ez benî vê paşê vêca ustad vêca ew tişt dike mena wê dide yanî xaliq û reziq ew e. Demekî dibêje ke ew ê ji min re bibe mebûd, ew ê ji min re bibe îlah yê xaliq be, yê rezaq, yê rizqê min bide ew e. Yê bizanê îhtîyaca mîda min çi ye ew ê bibe xaliqê min. Yê bizanê ku îhtîyaca min tav û heyvê heye, tav û heyvê heye, roj û şevê heye ew ê bibe xaliqê min. Yê bi yê ew ew ê bibe mebûdê min yê hemî tişt destê wî de bî. Hevsarê hemî mehlûqatê destê wî de bî. Yê min hemî tiştê biparêzêne. Yê parêzgerê min bê, yê min muhafaza bike, yê zatik ne welê bê, nikare ji min re bibe mebûd. Ji ber wî Xweda Teala dibêje, ji wî zatî re îbadet bikin, ew kê hewe xweliqandî, ew kê hewe ji hewe re nîmet rêkî, ji wî xaliqî re ew tişt bikine. Yê ne ev wesfên wî ev çi nebe, ew nabê ji me re xaliq, ew nabê ji me re mebûd, yê wê dike jî ji xwe nikare tu lezetê jê nabîne, Çunkî li fitrata însanî se heq û heqaniyetê hatiye xweliqandin ve divê her însan li dilê wî de heye, li wijdana wî de heye mebûdiyê bike. Vêca xelet dizivirênin nadin Xweda Teala, vêca dikevin xeletiyê. Belê. Belê, îman û îbadet çawa kaniya xêr û bêran e, wisa kaniya cesaret û mêrxasiyê ne. Belê ez benî. Hat fehmkirinê ku mêrkê mumin mêrxas e. Yek ji wan mêrxasiya wî dibê ez bimirim şehîd im, bimînim gazî me. Yanî bimre jî jê re kar e û li heyatê bimîne jî jê re kar e. Nûra se nûra ye. Nûrin ela nûr. Nûrin ela nûrîn. Merivekî ku vî tiştê pê re be ji xwe ê gelek mêr be. Ehlê kufr û delaletê hewe dinya wan heye heyata wan ew gav û ew deqe û ew saet e. Ew ya jî ji destê wan here, baweriya wan bi alemkî dinê jî tune, ji ber vî hawayî ehlê kufr û delaletê newêrek in. Ez benî dibînîn herba cîhana yekemîn de li serfermandarê artişa Îngilîz dibêje leşkerê xwe dibêje çawa ku hûn li hûn dibezin heyatê, hûn heyatê xwe berdewam bikin, hûn were dibezine, hûn dişoxiline, dibêjî li ew dijminê pêşiya we, yanî basa leşkerê alema îslamê dibêjî, dibêjî ew jî welê dibezine mirinê. Ecêba çira ev kîn henî dibezin mirinê? Dibêjî îmana we heye. Ne te dî te jî got dê ehlê îman dibêje ez bimim jî ez ê bişime bim şehîd Xweda Teala şehîd meqamê şehîdî bike nesîbê hemî kesî ez ê bim şehîd ez bimirim jî ez gazî me ez her du jî hate kar im. Yê dî dibêje ez ji heyata min biçe heyata min namêne. Bêja li kaniya hemî tiştî yan qenc, cesaret û yê mêrxwaz û mêrbaş demekî îman e. Yê bi îman wî re tune bê ew bêzerav e. Em ê mîsalek dî bidim ez benî. Belê. Ebû Ebû Leheb çawa dibe herb êkî dî çûna xwe dir êkî. Dil xwe de li mezinê pêşiyê mezina xwe ye, pêşiyê eşîra xwe ye û yê Qureyşiya ye li mezinê gelê xwe ye. Ema newêrê biçêye herbê. Çunkî îman tê de nîne. Dibîjim çi heyata min xelas bî. Ema lê dirênî Bîlalê Hebeşî êk kole ye dişê dibezê herbê dibêjê herb ji min re ji vê jiyanê çêtir e. Çêtir e. Belê ez benê. Belê. Tê fehmkirinê em ê ana bibêjin di însan de eqil heye û di însan de qelb heye. Belê. Însan însanê aqilmend û zana bi îlmê xwe bi fenê xwe tereqî dikin dibin feylesof. Belê. Dibin fîlozof ku dibêjin yanî. Belê. Îlmê hikmetê dibin. Îlmê hikmetê hîn dibin. Belê. Îja qismekî jê jî Îlmê fenê nexwendine lê qelbê wan bi Xwedê va ye. Qelbê wan nûr û enwar dikevin êkê, feyzê qelbî dikevin qelbê wan, qelbê wan minewer dibe. Îman ne di eqil da ye, îman di qelb da ye. Merivekî çiqa îlmî wî zêde dibe bira bibe, bira bibe fîlosof, bira bibe felsefecî, bira bibe erê felsefê, ew meriv Ew meriv dîsa gava îmana wî qewî nebe, di qelbê wî de îman tune be, newêrek e. Lê belê eger merivkî qet îlmê fenê nexwendibe, îlmê hîkmetê nexwendibe, hema qelbê wî feyz û bereket tê de be, ew meriv mêr e. Hezretî Ustad ê behsa viya bike, dibêje çi? Belê, abidekî qelbê wî tam minewer be. Abidekî qelbê wî tam minewer be. Dema ku ra erdê bibe bin ba biteqe. Îhtîmal heye wî netirsîne, belkî dibe. qudreta xarîqa semedanî bi lezet û bi heyret seyr û temaşe bike. Belê. Demekî me behsê kir tirsandin ev e. Yanî eger yanî nûra îmanê li hişê wî û mejiyê wî nûr nekiribê, Belê. ronahî nedabitê, ew ronahî ne ronahî ye. Nabe sebeba necata wî. Demekî ronahî çi ye? Ronahî îman e. Lê çawa em mala xwe de em limba dikirî, mala me di ronahî dikê ye. Em derê didî limbê gelo an em didî wê ceylanê? Em dî ceylanê. Em jî ev kir henê jî ehemiyet ne li zananbînê ye. Ne bi zanabûnê ye. Zananbîna Xweda ye. Yanî çiqa bila ilmê wî hebe. Bila elleme be piştî Xweda nas nekê niha jî pênc xwelî çe. Leyma mesela belkî hin alim hebe mesela îlim de gelî gelî mezin be Ema îman tune bê nikarê bikerê mu'minê cahil jî. Esil ew ne cahil in. Mu'min ne cahil e. Xweda nas kir. Dîtina naskirina mezin Xweda naskirin e. Ya dî ne naskirin e. Ya dî boşî ye û serê we de hem dinyayê jî hem axirtê jî dibe bela lê derênê dişê xwe li demançê ditanî ser serê xwe xwe dikujê tamî wê erdê. Kerem kes benî. Hema feylesofek fasiqê Feylesofek fasiqê xwediyê qelbê tarî, Belê. eger çi minewerul-eql be li nik xelq û ehalî. Belê. Eger çi minewerul-eql be. Bira qe eqlî wî îlm ketibê, lê qelbî gava tişkî tê tine be, dema li esmanan stêrkek bi dûvik bibîne, ê li erdê biricife û bitirse û ê bibêje, Ecêba vê stêrka serserî qey nabe li erda me keve? Û ê têkeve ewhaman ji xelqê bipirse. Belê. Tê fehmkirinê di vê dera de, Tê fehmkirinê di vê dere de du heb meriv behsa wan hate kirin. Belê. Yek jê ev ê ku bi îlmê xwe yê fenê pêş de derin, dibin feylesof. Belê. Hinkî jê jî îlmê fenê nexwendine, Belê. lê belê arifê bîllah ne, Belê. zanayê bi Xweda ne Belê. û gelek di îbadeta pêş de çûne, gelekî qelbê wan nûr û enwar ketiye. Ev ê ku qelbê wî minewer e, tebeqata erdê, tebeqa erdê bibe binba biteqe, îhtîmal heye wî netirsîne. Çima? Çimkî dibê ruhê min di qebza teserufa Xweda de ye. Xweda bixwaze çawa bike ê bike. Eger vê dinyayê nebe, li axretê jî ruhê min baqî ye. Xwedayê min hela ka vê kaînatê çawa dike gelo? Eger dinya têkeve sekeratê, Qiyameta kubra rabe û erd biheje, îhtîmal heye ew sofiyê me yê ku qelbê wî minewer e, derkeve ser tûtimekî, derkeve ser cîkî bilind û temaşa temaşa efalê Xweda bike. Bêje gelo Rebbê min helaka Îcraatê wî çawa ne, qudreta wî çawa ye, ew ê bi heyret, bi lezet seyr û temaşe bike. Hema feylesofekî çiqas îlim xwendibe bira bibe, eger qelbê wî nûr û enwar neketibê, feyz neketibê, stêrkekî bi dûvik derdikeve, Diricife ditirse. Cî tine ku xwe têxê dibê çimkî baweriya wî ji ber ku bi Xwedê tine, evê serseriya hanê nebe were li erda me keve em û tev û gedê xwe em tev herin. Hewe heyat jî awî ye. Welhasil dinya lê dibe zindan. Ehlê îmanê mêr in, ehlê kufr û delaletê dixwazî bira feylesof bin, newêrek in, tirsonek in. Belê. Ez benî yê ehlê îman dizanê ku Hevsarê hemî tiştî destê wî de ye. Belê. Zanî tu tişt pê izna wî nakevê. Zanî pelçimê darê heta ne îrade Rebbê alemê bêhtê ew nakevê erdê. Belê. Ew zanî ku ew stêra tê ye ya xwe ew stêra dûvê wê heyî tê ye lê bidê jî heta emrê Rebbê wî neyê ye ew nikayê lê bidê ye. Hey bê lê bê lê jî bidê zanê yê sekerata dinyayê bê ye wextê mirina dinyayê hatiye Yê Xweda Teala vî derî vek dadê, yê derî axirê pirê wî vek pêşayî vekê. Vêca natirsê. Zanê ku Xwedayê wî heye heq, ew Xwedayê erê kirîn vê dinyayê, ev dinya ji bo wî min çêkirî, yê axiretê jî ji bo wî min bênê, çira ez ê bitirsê? Bila ew bitirsê ew kê pê îman. Yê ew kê pê îman jî ditirsê, dibêje Xweda nînê, Xweda kanê, ka nîşa min bike, ditirsê, dibêje gelo mala min xirabî, heyata min ji destê min çû. Heya xebaqî baweriya wî nîne, ew bawer pêbawerî wî têxi tirsî welê de welê diracifêne em dibêjî nê wey nêyir nav avê de dilezê ez benî. Bilakê Mihyedîn tiştekî xweş got, Tê fehmkirinê ehlê kufr û dalaletê vê nîzam û întîzama kaînatê bawer nake, nizane ku di binê teserrufa Xweda de ye. Ji ber ku baweriya wî bi wê Xwedayê tune, tim û daîm talûkê li ber derê xwe dibîne. Feqet merivê misilman ji ber bawermend e, îmana wî bi Xwedakî heye, bi Rebekî Rehîm heye, dibê vê kaînatê sewq û îdara wî di destê Xwedayê min de ye. Xwedayê min çi bixwaze wisa ye. Mîsalekî em eqlî bînin, em mîsalekî eqlî bînin. Mesela di dinyayê de meşhûr e vanê nav û deng dane mêrxasê dinyayê dibên Ristemê Zal û Herkolê Yunan. Ristemê Zal Herkolê Yunan ana halê hazir ji qebristana rabin wana trênê nedîtine. Nişkav da li cîkî mêzek in, nişkav da li ber çiyakî mêzek in wayê trênekî heywanekî reş ji hundirê tunêlê der tê û berebera wî ye Û waqawaqa wî ye û ji wê de tê. Ristemê Zal û Herkolê Yunan. Haya wan jî ji wê rêya demir ku trên di rêya xwe ya demir de dere, haya wan jî ji wê nîzam û întîzamê tine. Ê bêjin gelo ev heywanê reş û tarî ji hundirê vira derket û ev ya kî ye gelo? Ew ê Herkolê Yunan û Ristemê Zal xirpînî jê bînin û ew ê birevin belkî li pişt xwe jî mêze nekin. Lê belê zarokekî biçûçik, gedekî zarokekî li kêleka wê derê ye. Gava ku wê trenê di ber re dere dibê waq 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 gazî dike, ew gede îstirheta xwe jî xira nake, xwe tev jî nade, bi zimanê halê xwe ji trenê re wiha dibê, Ey tren, tu çi be're be'r dikî waqa waq dikî bi ser min de? Ez fehm dikim Tu memûr î, amirek te heye, qeptanekî, şofêrekî te heye, de emrê te di destî wî de ye. Tu bê wî nikarî tev bigerî. Ew gede, ew zarok, ji ber xatirê ku wê nîzam û întîzama trênê, wî hesinê, wî demirê ji ber zanin, Ewana mêr dimînin li ber trênê narevin. Lê Ristemê Zal, Herkolê Yunan, ku haya wî ji vê bernamê, bernama trênê tune be, nişkav da derê ê xirpînî jê bê bê bireve. Tê fehmkirinê ku mêranî ancax di îmanê de ye. Belê zemanekî Emrîka stêrkekî wiha her kes ji wan tirsiyan, wextê şevê xelqê wan ji nav ciya reviyan. Belê însan digel hewcê gelek tiştên bêdawî ne, sermiyanê wî di hukmê edemê de ye. Hem digel mehkûmê musîbetê bêpaşî ne, îqtîdara wî di hukmê tunebûnê de ye. Weka ku daîra sermiyan û îqtîdara wî destê wî bigihîje kê derê li wê derê ye. Lê belê daîra meqsûd û miradên wî û daîra derd û kulê wî, çav û xiyala wî here heta kê derê, heta wê derê ye. Beşerekî ruhê wî eqas aciz û zeîf be, eqas muhtac û feqîr be, tewekul û tewhîd û teslîm jê re çiqas karek mezin û birûmet e, çiqas seadet û nîmetek biqîmet e, merivek tev û hev kor nebûbe, dibîne, fêm dike. Melûm e rêya bêzirar li rêya bizirar, welew ji deh îhtîmala yek be jî tê tercîhkirin. Halbûkî rêya me rêya îbadet digel rêkî bêzirar e, ji deh îhtîmala nehî wî xezîna seadeta ebedî ye. Rêya fisq û sefahetê heta bi îtîrafa fasiqan digel rêkî bêfeyde ye, ji deh îhtîmala nehî wî felaket û şeqaweta ebedî ye. Evê da û doza me Bi dîtina temamê ehlê îxtîsas û mişahedê bi dereca îcma û tewaturê sabit e û bi îxbara ehlê keşf û zewqê qet'î ye. Hasilê kelam weka seadeta axiretê, seadeta darê dinê jî bi îbadet û ebdîtiya Xwedê ye. Nexwe lazim û hewce ye em ê jî şukir bikin li ser ev îslam û ev terîq û em ê daîma bibêjin Elhemdulîllahî ale't-taetî we't-tewfîq.